Neçe. Bi ku ve diçe Gulal Ferqîn Pişkivî? Bi ku ve diçe Gulal Ferqîn Pişkivî li Amedê bejindayî geş bûyî? Neçe. Neçe. Na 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 neçe delalê, dûr neçe. Çawa dilê te radigire? Çawa dilê te radigire serê vê sibehê te tûrikê koçerî dagirtiye? Ji gulên çilmisî, ji janên dayika zarok windakirî, ji nalîna zarokên birçî, Ji qolincên dilê ji dilê te çêbûyî û di nava barana ewrên çavê min de bêxatir, bêxatir diçe. Ma te ji bîr kir. Te ev dil li ser textê bû gulên zeviyan ji dayî kir. Di nava pêçeka hestên xwe de dipêça, bi şevên bêxew di dergûşa giyana xwe de dihejan. Na neçe. Ger tu çûyî, ger tu çûyî wê çîroka zimbilfiroş, çîroka şevên kelha Amedê sêwî bimîne, wê ev dil nema bikene. Wê nema guhdarî çîroka zevî genimê li ber mala we bike. Ku çawa bayê rûkê te pora te ya rengşevî rabûsan û bêhna zevî ji te diforî tevlî tevlî meş êvariyên te dibû û wê demê ji lêvên te kenê zarokan dibarî. Na. Neçe delalê, neçe delalê wê ev dil wek sîwîbûna xakê, sîwîbûnê esmerê, esmerê.